Selamu aleykum rehmetullahi berekatu. Li wa rojane zor pirsyarê bira û xwişkêt bisilman hatiye. Dibêjin ya şêx ez dixwazim seyarekê bikirim. Dibêjine min bi defterekê. Parê kaş. Bes ege bi qist dibêjî defterek û 20 wereqa. Aya caiz e yan ne? Belê li şer'ê İslamê caiz e. Tu dê bi qist kirê ka yani ege tu nekire ew dê trumbêla xwe firoşte yekî dî bi defterekê. Fe qazancê wî lêre tune ew dê bi qist firoşît. Li ber hindê 20 wereqe heqê wî ye dawa bike. Bes eger gote te te ew qiste te texîr kir. Debî tu zêdetir parê dey hingî ew e dikewîte babê rîba û lazim niye. Lêre heram lêre peyda dibît. Eger gote te eger te texîr kir parê min zêdetir debî bide hingî ew ê dît bîtin. Hingî heram tibît. Lena xwe muameleke caiz e. Memnun bo pisyarê te. Selamu aleykum.